Selah Hesen Reşo. Ez ê ji Xanezorê me, ji Şingalê me. Aîletê min heftê. Û emrê min emrê min 14 sal e. Ez ê tirsê DAIŞ de bûm. Heval ez xelas kirim. Em hemû hatine girtin, em kende destê DAIŞ de. Û mal û hemû fecirandin. Wextê ke kendê tê bîrayê de hinek hinekin malê xwe bûn ew kuştin di şara wan de. Di ber lofê jingalê wan hemû kuştin û hinek jî ê xisîr kirin. Û hinek mêr ku ê ku kîj wê mislîm bi wê çe mala xwe wê êzidî bê wê çe ser dînê xwe hecî ku ez ê çim çû ew dikuştin. Wan hepsê wan ê dikirin berdan hitanekê hitanekê yanî zora mislîm kirin.